Taxa Qenatwêsin gelekî kêfa me jê re tê. Dev ji taxa xwe bernadin. Gelekî hez taxa xwe dikin û em dev jê nabin. Dibe ku ji hêla dîroka avabûna xwe ve taxa herî nû di bajarê Qamişlo de be lê belê yek ji mezintirîn taxên Qamişlo ye. Gotina rûniştiyên taxê yên kevn, çend malên dalîniyan di salên pênciyan de Li dorhêla cihê mizgefta Selman el Farsî ya îro xaniyên xwe ava kirine. Erd mulkiyet ya Hecî Hemo bû. Hatin Dalînî wê hinganê ji Tirkiyeyê di 54 de teqrîben 53 de peya bûn. Ji Tirkiyeyê hatin wizandin Tirbespiyê. Fikra avakirinê û fikra çikî hemû ji ba Ehmedê Dalînî hat heta nav. Ji ber ku Ehmedê Dalînî wê hinganê çû Misrê di 58 de de ya mê wehdê de çû Misrê mutemerek Hizbî Şuî Sûrî hebû wê hinganê. Di wê hastê de mutemerê wan nekir li Misrê ket. Li Misrê li ku li Qenat Swês. Mîna Qenat Swês. Got vir ava kin wê sibe trombêlê ji vir diçine heta Dêrikê wê ji Dêrikê şine heta Şamê. Û navê jî bikine Qenat Swês. Ev navekî dîrokî ye. Yanî di 57 de û 58 de tesmiyet 58 de hatiye lê avakirin 57 de bû. Lê ava bû 64 û 65 dûra ev derdora me ava bû. Ev tax derbasgeha rojhilatê bajarê Qamişlo ye û derdora çar kîlometreyan dûrî navenda bajêr e. Servîsa taxê Di sala 1992 yê de ava bûye û aniha 180 teksî lê dixebitin. Ji dihên salan ve ye ku her roja pêncşemê bazarek bi navê Sûka Pêncşemê li vê taxê vedibe. Ji şûnmayên herî kevn ên taxa Qenat Swês, çayxaneya Ezîzê Dalînî ye ku aniha cihê wê bûne xanî, herwiha aşxane, sewame, Dibistana Ehmed Sebrî pira Qenat Swês in. Xame û aş divê diva tevê bikin. Avekirina cisir jî piştî wê yanî pevre te ave bûn ew sike û masike be. Ew di 77 di 78 de wan derava bû. Ev sîla hatibû ser çi bi sîla me hûn şen de kirin. Yanî wa hat ave kir. Me em dijî wan re nebûn yanî me got me da bû medrese xweşî ji wî gundiyê re beraber bikin. Yanî me ji xeyrî xweşiyê ji wan pêv nedît. Cîrantî û mihebet û gelek ne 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 ko ti carî dil me nemaye. Xelkên taxê bi welatparêziya xwe hernas kirîne û heta nînoha 52 şehîdên evê taxê dane ser şopa pakrewanên rêya azadiyê. Yek ji wêjevanên vê taxê yên navdar, zimanzan û helbestvanê Kurd Mala Nûriyê Hesarî ye. Taxa ku ji êlên Aşîtî, Xerbî, Alî û Koçeran pêk tê, wekî malbateke spehî û hevgirtî ye û xelkên wê her timî dilxwaz û alîkarên hev in. Xwedem ev siho her salê me min harê kurê min. Û Xwedê har baş ji me re û em jî ji harê re qenc în. Elhemdulillah em baş în û em li vê dê mirtah în û har kesî yanî ji me aciz bî me nedîtine. Xwedê wê kile mişkile nê hara me da neçêbîne kes ê ku di aciz newîne. Erê Xwedê em çin ew tên rex me em çin rex wa. Elhemdulillah em hemî hijê ku dikin. Kêf kêfa me hemiyan e. Her ku diçe ev tax berferehtir dibe. Kolanên taxê jî bi welatiyên xwe ve her demekê tên guhertin. Lê tişta her timî wekî xwe dimîne ew e ku li vê taxê Jiyan ji hemî aliyên xwe ve berdewam e. Gula Kurdistanê rêbare dil di deryayên wan çava li Amed û Wanê ez im bilbil.